Bi destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û demê we xweş be gelî guhdar û temaşevanên çarpel medyayî yên lê rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatine vê bernama danasîna agadariyên ji Lalişê û li ser nûjenkirina qesra rahmetiyê Zoro Axayê Êzdiyên Xaltê. Wextê te jî xweş be û ser çavan re hatî pismamê Celal Kerem ke. Çavê te nav gula de bên, pismamê min î hêja û delal û ser bilind. Silav û rêz, destûra Xwedê û Tawisî Melek beriya her tiştî û ezdanê pak. Silavê min bi tevaya her çar parça û dost, heval û biraxwe û miletê min î ezîz û qedirgiran silavê min ji gişa re hene û Baş. Ser çavan xwe tişta razî be, bi xêr hatî ser seran. Baş e. Belê hêja niha em dixwazin kek Ozan klîpa yekê berdê ji kerema xwe. Dema min dema min beriya 45 sala fêm kir ku desthilatdarên dewleta Farizî, Ereb, Rûs û Osmaniyan bi sedhezaran xaltî bê sûc û guneh bi darê zorê qulibandine ser dînê xwe, wan qir kirine, tevaya mal û milkê wan li ser navên xwe çêkirine, hemû belge û agahiyên ku bi alîkariya kevneperestên Kurdên misilman û Kurdistaniyên din ên ê kevneperest ser Kurdên ser xwe çê ser xwe çêkirine û bi taybetî jî ji ser endamên civaka Êzdiyan nehiştine ku tiştek bikeve arşîva dewletê û di arşîva de jî tiştek nehatiye xanekirin. Piştî min ji gelek berhem û zargotina li ser singa rûspiyên me yên veşartî mayî jî fêm kir ku kêm berhem û dîrokrast jî mane ku karibin behsa kevnariya dîroka girêdanên mîr û mîrgehên xaltaniyê yên di nav xaka Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojavayê Kurdistanê û tevaya dewletên Sovyeta berê ku Kurd lê diman, Êzdî lê diman hebûn bikin. Min li ser xwe ferz dît ku bikevme nav zargotina me, min pêşin dest pê kir serpêhatî, kevneşop û agahiyên li ser hebûn û tunebûna ol, dîrok, cîh û warên pêşiyên me Kurdên Êzidî yên ku bi destên zilm û zora beg, axa û Kurdên nezan, walî û jendirmeyên dewletê hatine qirkirin, erd û malê wan bi darê zorê hatine curmkirin, li ser xwe çêkirine, qeyd kirine, min xwest bi wan êka berhev bikim û ser wan bûyere binivîsînim. Vêca gelek ji we rêzdaran dizanin min zêdeyî neh berhema li ser van valeyî û mijaran berhev kirine û ew hetanê hatine çapkirin. Min dû re dîsa li gorî derfetên xwe bi alîkariya zanîna gelek nivîskar, dîrokzane, lêkolînvan ku vêga ûn navê wan jî di ekranê de dibînin, zargotina kesayet, dengbêj, dayik, bira, pismam, hunermend û rûspî û endamên malbatên Êzdiya ev pirtûka danesîna dîroka welatê Xaltiyan û ya Zoro Axayê Êzdiyên Xaltî berhev kir. Ji ber ku min di nav pirtûkê de cî daye nav û keda wan kesê ku vêga min dixwest bi nav bikin di me tev yek bi yek di pirtûkê de bi nav kirine, bi cî kirine, bi rêzdarî spas kiriye. Min spasiya wan kiriye. Niha ji ber kêmasiya wext ez ê li wê derkê careke din navê wan neyînme ser ziman. Bila li min biborin. Gotin dirêj in û birîn kûr in, rastî gelek jî zêde meriv dikare bêje. Lê li gorî dîtina min, min çiqas jî jî di vê di vê pirtûka xwe de cî dabe zargotina ser kesayetî, şer, berxwedan. Serpêhatî û hukimdariya malbata Mîrza Begê Mezinê Xaltaniyê yê Neqîba Bêpaşî bi taybetî jî bahsa serpêhatiyên lawê wî Zoro Axayê Êzdiyên Xaltî yê ku di wextê xwe de mezinatiya Xaltaniya herêma Neqîba kiriye û min di berhevkirinê xwe de daye xwanê ku piraniya kesayetên vê malbatê yanî malbata Zoro Axa li ber ferman û Osmanî fermanên Osmanî û li hevalbendê wan yên kevneperest dijminê Kurdistanê sekitine gelek miletê Êzdî ji fermana xilas kirine, timî alîkariya feqîr û belengaza kirine û danîne ser xwe di riya Sultan Êzî de jî hindik e. Ez çiqas jî bêjim hindik e. Ji bo ez vê hesta dilê xwe temam bikim, bi destûra birê Celal ve bila klîpa me ya dudu kerem ke bê ser ekranê kek. Belê saeta rama Xwedê li dengbêjê me be û hemî dengbêjê ku ev kilamên wiha di singa xwe de parastine û ji me re hetanekî îro anîne. Rama Xwedê li teva be yek bi yek û taybetî van her du dengbêjên me yî herêma Xaltaniyê ku piraniya we wan wî nas wan wan nas dikin. Em dibêjin Xwedê teva birehmîne û can cangoriyê me her wisa cangoriyê Kurd û Kurdistanê birehmîne û rama Xwedê li miriyê temaşevan û guhdarê me be jî. Bi destûra te be birê Celal ez ê du gotinê din jî bibêjim dora ez ê dorê bidime birê xwe. Belê temaşevan û guhdarên hêja wekî me gotî yanî ev mijara me hinekî zêde hestiyar e û zêde jî birîndar e û ji ber ku kêm kesa li ser vê mijarê nivîsandiye Ez xwe serbilind dibînim îro dikarim van denga, van bûyera, van serhatiya bigîn me raya giştî, bigîn me ber we û jî dikaribin ji xwe re jê sûd bigirin, encamekê jê derxînin. Ez ê dilxweş bim ku hûn temaşevan hêja bikaribin silav û peyamên xwe yên ku tenê li ser vê mijarê, vê mijara ku em berhevkirinên Berhevkirinên vê agadariyên Lalişê û nûjenkirina qesrê Zoro, qesra Zoro Axa Êzdiyên Xaltî bi kurmancî, tîpê latînî û şêwekî dilsozî temaşevanê hêja binivîsînin heta ji me bê em ê mesajê we û peyamê we û pirsê we Xwedê bê herê di dawiya bernameyê de bixwînin û bi we re parve bikin. Bêje birayê hêja birêz Pismamê Celalê Hemê Kinhê deqa tu jî destpêkê de hema cenabê xwe bi kurtasî bi temaşevan û guhdarê me çarpel medyayên rêzdar bike û kekê me Ozan jî bila klîpa me sisiya dêne serê. Belê pismamê hêja ez wek xwe bidim naskirin bi dost û heval û bi temaşevanên me ê me gudar dikin. Ez Celal im, Celalê Hemê, Hemê Kin'ê, Kin'ê Kolos, Kolosê Aqo, Aqoyê Îskan, Îskanê Zoro, Zoroyê Mîrza Axa, Mîrzayê Têlî, Têliyê Kok Axa. Ev e dara famîla min ev e û pirsine din hebin kerem ke mamoste. Baş e saet xweş gelek spas ji bo vê ku te nasînê gelek spas mala te her ava be. Vêca ka em niha li jî straneke din jî guhdarî bikin temaşevan guhdarê me yê hêja. Strana ku berxwedana rehmetiyê Fêroyê Îskanê Zoro tê de xwanê dibe û ber xwe daye û li dijî dagirkeriyê rabûye bila kerem ke klîpa me ya çara derkeve ser ekranê kek Ozan. Çar tabûra jêr û jor de hat û kete tê de. Ev xwedê gilgile şad û neşûdê fêro îskê qeşema dilê dijmina sewmanê lê dila kete gazî bile hilînê. Berê kuşta avî şemirê eskerê tirka vê sibê me berê min vabû. Belê xwedê vê sibê me der berekê da Resûlê Elbay ku aliyê da sola wê jine tê ji dilê xwedê zanê. Ay gelî bira qeyfa peya darê min ên kolkê de vabû. De nayê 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 nayê. Qasê neqîba zîndada me nayê. Lale hezarê Wawişka bavê Elî bişewite versivê wavşijê hûrayê. Eskerê Mîrza Emerê Mîro Elî Emerê Pûrte girane girte dora malê me bi şar tabûra. Gelek hene şad meşîdê swarê bozê qeşema dilê dijmin sê denda li ser wan û tim û car kete gazî weylo weylo. Belê mêrî çê be li birînê destan bazin zîva werînê sîngê mehîna bidin pêş çavê xwe ji dijminan û neyara meşkênînê me dur berekê da Resûlê Elî Ebû Eyfa Eliyê Gaso lawê jî nebiyê wê gelî baw bira Li tabûra ewilî xema mamê me keleşê deste şûra. Erê nayê hay nayê hay nayê hay nayê hay nayê Qedîm û zeman daye eşîrê neqîba xayînê Înda dika me ji bal nayê babo. Qereçolî dewleta Tirk ev xalib û giran tevlî tifilkan û muzîka girte dorê malê me bi erşe erşe û. Mele erşe erşe gel gele şar neşiyê fêro îskan Swarê bo destê denga gazî dike sengwan û tifik camê îşê me li hilînê Dest albasin dîva wey û qeftê xencerê xerzanî birin ber rexsa ve biçikînin kurê te dewletê bikujin revê pê bixînê Dev xwedê me der berekê da Resûlê Elî Eyfa Eliyê Gasovê La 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 bira na wile Eyfa mamê me keleşa. Belê rama xwe li wan be jî serê hazira û gudara temaşevana û pizmamê me teva sax be. Ev jî berxwedaneke dema xwe de ku nehatibû nivîsandin me di vê pirtûkê de hinek cî daye vê jî bi kûrayî. Bice birayê hêja kekê me pismamê me hêja Celal ez gelekî dilxweş bûm gava te heftiyek berî ku çûna xwe ya Kurdistanê ez jî vexwandim ku bi lejneya we endamên malbata Zoro Axa Êzdîn Xaltî re bême Lalişê û di civîna we ya nûjenkirina qesra Zoro Axa de hinek agadariyan agadariyên min ku di pirtûka xwe de ya danesîna dîroka welatê Xalta û Zoro Axa Êzdî Xaltî de ji bo beşdaran beşdarên civîna we ya ku bê amadekirin û hatibû amadekirin de bixwînim. Lê min dû re ji ber xemgînî bi xemgînî gote cenabê te û niha jî dibêjim lêborînê dixwazim ji temaşevan û guhdarên me yên hêja û yên cumeta hingê min ji ber sedemên nesaxiya xwe nikarîbû bi vê lejneya endamên malbata Zoro Axa re biçim. Min hinek berevkirinên ser vê mijarê ji nav pirtûkê dîsa bi nav bi navkirî bi navkirî xwandin û dengê xwe da pismamê xwe yê dengê xwe yê girtî min got cenabê wî nake min got wextê tu çûyî wê derkê derfetê te hebin tu dikarî dewsa hatina min de tu vê peyama min ji bo beşdar û amadebûyê civînê tu bixwînî. Vêca ez ê gotine bidime pismamê xwe, pismamê Celal, tu dikarî ji me re bibêjî ka kî ji endamên malbata Zoro Axa Êzdiyên Xaltî bi te re hatine wê derkê hatine Lalşa Nûranî koçka bapîrê xwe dîtin. Û Kek Ozan dikarî klîpa me 50 jî berdî ser ekrana. Belê belê mamoste. Ez kilamê me belkî hinkî dirêj ez sebrekê ji civaka xwe yî tevaya Êzdî û Kurda re dixwazim. Weke heyet, weke malbat me li vira civînek çêkir ku em herin koşka Zoro, kalkê xwe yî Zoro nûjen bikin. Bi şiklê wekî a Lalişê çawa Laliş nûjen kirine bi wî şiklî ew ê yanî pê ve rabin. Me sade amanetek daye wan xêr to kiriye. Bi rastî birayê Kemal ez jî xemgîn bûm. Gava em ketin wê lalişa Nûranî dua wê lalişê û şîxa dî bi tevaya Êzdiya û xêrxwazê Êzdiya û Kurdê bi rûmet û û bi bi şeref hemî Kurdê Kurd giv şeref in jî bi rastî. Di wir de ew qilifa te jî divê dilxweşiya me bû ku tiştnê delal bûn bi rastî tişta xweş tînin ziman. Em weke têkevin geliyê Şîxanî weke em têkevin tendûrekê. Em ewa me çênebû, înternetê me çênebûn û enfanga hendî wan jî çênebû bi rastî. Min bi devkî anî ziman. Weke heyeta em mala Zoro çûbûn yek jê ez bû Celalê Hemê, yek Evdoyê kurapê min bû Evdoyê Silêman, yek jî kurapê me bû Elî Eliyê Smayîl û ê du jî Silêmanê apê me Xelîl bû em û birayê min Cemîl. Em pênc kes çûn. Bi rastî pismamê Kemal em gelek gelek ji wî miletî duaçîne û em gelek jî dilxweş bûn bi qedrekî giran, bi qedrekî dîplomatî gava me em çûn me qesta Hewlêra paytext kir. Bi şiklekî wekî demo dîplomasî em em girtin, pêşwazî kirin, serê xwe anî heya ciyê birabe dîplomasiyê însan wan digirin em ji metarê Hewlêr derketin û me berê xwe da Lalişa Nûranî mentîqa Duhokê yanî Şêxan. Belê. Bi rastî ciyakî heycan e. Yanî bi devkî rehet e. Em heyeta em bi hev re gava me li wê cografyê nêrî û ji Hewlêrê bigihê heya bigihê Duhok hege hegerokê ev petrol tune be jî bi rastî ew zerîet û cotkariya wê wê têra sê welatan bike. Saleke bi xêr û bi bêr bû û gava em gihaştin wira jî Lalişê Xwedê jê razî be û rutba wî daha bilind bike. Gelek gelek silavê xwe yê germ jê re dişînim. Birayê me Mîr Hazim Tahsîn Beg qedrekî pir giran da me tevaya heyeta ruhanî, heyeta ruhaniya berpirsyara Lalişê dikin, xizmeta Lalişê dikin. Em dîsa silavê xwe ji Birayê xwe Mîr Hazim re dişînin. Em gelek jê re duaçîne û Rebbil Alemî wî bi ser xe û serbilind be înşellah û bi tevaya heyata ruhanî. Miletekî gelekî gelek ezîz û delal li me to bû. Me li wira jî xêrek da min û kurapê xwe em her pênc kesî çûbûn me xêreke delal da wî miletî û civîneke delal û serkeftineke pir pir bilind bû. Ji vir heya wira ez ji wan re dua dikim û silavê xwe germ ji kiştiya re ê me hevdîtî û me hevnas kirî û ên me gudarî dikin dişînim. Pismamê Kemal. Saet xweş, xizmeta we qebûl be, rama Xwedê bi kesê ku beriya vêga 300 salê ew qesra koçka li wê dekê ava kiriye pêşiyê me teva ye. Em jî bi rêzdarî wî bîr tînin û xizmeta we jî qebûl be û her kesê ku rê hurmet dabe we hurmeta xwe girtine ya me jî girtine spasiya wan jî dikim. Mala we û wan tev ava be. Bila dîroka me her zindî bimîne û em jî xwediyê dîrokeke hav rûmet bin ku em jê re xwedî derdikevin, bi taybetî Nebî Çirkê wî nake û tev jî Nebî Çirkê rahmetiyê Zoraxayê Êzdî ne û em tev jî wek gotî ew pêşiyê me teva ye bi navê berî vê gav 300 salî ji xwe em ê niha bi daxwatina xwe de jî bas bikin 300 salî ji bo xîretê û ji bo îmanê û ji bo wê derkê mêvandariya bi rêk û pêk bibe ew qesra ava kiriye. Em ê dû re bêne ser wê me avakirina wê nake û ka lejna we çi biryar dane. Lê ez niha dixwazim ku rejiya me dîsa klapê klîpa me şeşa ya ku axaftina min tê de hebû û min ji we re bi deng bi te re şandibû bila kerem kin wê Çavê xêr rêzdar mîrê tevaya Êzdiyên cîhanê Mîr Hazim Tasîm Beg, rêzdar serokê civata Rehaniyên Êzdiyan û bavê tevaya Êzdiyên cîhanê bavê Şêx Elî Elyas, Birêz birayê Pîr Xelat Elyas hemû elemdar, oldar, xilmetkar, endam, zane, rewşenbîr, berpirsyarên civaka Êzdî ragihandinê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê yên amade ne û dengê min dibihîzin. Xwedê û Xwedanên Lalişa Nûranî wê beşdarbûna wê ya komcivîna nûjenkirina koçka Rahmetiyê Zoro Axayê Êzdiyên Xaltî ji we re weke xêrê qebûl bikin. Xêr û xilmeta hemû endamên binemala Xwedê jê razî Zoro Axayê Êzdiyên Xaltî qebûl be û gelek spas ku ewan destûr da min ez van hinek agadariyên li ser kesayetî û keda pêşiyên me Rahmetiyê Zoro Axayê Êzdiyên Xaltî bi deng ji we rêzdaran re pêşkeş bikim. Belê birêzan ez van agadariyên xwe yên niha ji nav zargotina ku gelek rûspiyên Êzdiyên Xaltî û endamên malbata Rahmetiyê Zoro Axa Êzdiyên Xaltî ji min re gotine û min ew tev di pirtûka xwe ya danasîna dorok dîroka welatê Xaltan û Zoro Axayê Êzdiyên Xaltî de weşandine dixwînim. Li gorî zargotin dibêje, mala Mîrza Begê bavê Rahmetiyê Zoro Axa Êzdiyên Xaltî li Êzdîxana Serhedê ji bine mala Kok Axa ye. Malbata wan mirî de xwedanê mala wan Şîxisnî, pîrê wan ji binemala Pîrê Hesin Neman û merebiyê wan jî ji pîrên Binemala Ormexala ye. Tê gotin wexta deselatariya Wanê di destpêka sala 1620 an de ketiye bin hikûmdariya Osmaniyê, hingê waliyê Osmaniyê yê Wanê rojekê ji Sadûn Begê Hekariyê yê ku mezinê temamiya Êzdiyên Hekariyê bûye re dêje. Divê hûn Êzdî ola xwe biguhêrin û bibine Îslam. Sadûn Begê ji walî re dibêje heyran ez niha bi tenê me û nikarim serê xwe tenê vê rayê bidim. Ez divê herim ji Êzdî û mezinên eşîrên wan bipirsim. Ew çi biryarê bidin ez ê werim ji te re bibêjim. Waliyê Wanê dibêje Sedûn Begê Hekariyê tu erd didî ku tu yê vegerî ji min re bibêjî. Sedûn Beg dibê belê ez ad didime te, ez ê bêm biryara Êzdiyan ji te re bêjim. Waliyê Wanê dêje Sedûn Beg baş e. De here 15 roj ji te re mudet heye. Di wî çaxê Sadûn Begê Hekarî de mala Huseyîn Begê Takorê Xaltî, mala Kok Axa, eşîra Sîpka, Nûşîşana Kaşaxa û her wekî din. Gelek eşîrên Xaltaniyê yên dinê di der dor û herêma Wanê de hebûne. Sedûn Beg bi serok û rûspiyên tevan re şêwiriye û ewan gotiye, Em ola xwe naguherin û çi ji waliyê Wanê tê bila texsîr neke. Sedûn Beg gote wanê gote wan, Min soz daye û ez ê herim vê biryara we ji walî re bêjim. Lê ez ê kêrkekê an jî xencerekê bi xwe re derbasî daîra walî bikim û ez ê wî bikujim. Eger ez xelas bûm ji xwe ez ê bêm û gava ez xelas nebûm jî ew ê min bikuje, hûn jî hingê karê xwe yê rêwîtiyê bikin. Gava Sedûn Beg diçe tevî çeka xwe derbasî daîra walî dibe, walî di daîrê wî de walî di daîra wî de dikuje pê ve êdî ne nefîama Îslamê û Osmaniya fermanekî mezin li wan êzdiyan rakirine. Di vî wextî de kurê Kok Axayê mezin Xetîb Beg Tevî malbata xwe serok û rûspiyên Sîpkan, Kaşaxan, Takoriyan û piraniya Êzidiyan ji welatê Wanê sûrgûn bûne û bi çola ketine. Hinek ji wan çûne welatê Şêx Şengalê, nava Rûsya, Îranê, hatine herêma Xaltan û her wekî gelek deverên ciyên dinê li cîhanê bela bûne. Vêca Mîrza Begê û lawê xwe Zoro Axa jî tevî gelek meriv û bavkên ku bi wan re hatine ketine herêma Xerzan û Neqîba Deşta Qubînê. Her malbetekê ji xwe re gundek ava kirine û dû re navê malbata Mîrza Begê ji ser xwe re kirine. Navên bavkên xwe êdî li gundê xwe kirine û gotine êdî weke em şedikî ne, basî, çêlkî, qizilî, berekî û her wekî gelek navê dinê li xwe danîne. Gelek êzdî dibêjin rahmetiyê Zoro Axa lawê Îskan, lawê wî Îskan, Bişar, Qaso, dû re neviyê wî Aqo Fêro û heta Kolosê Aqo mezinên gundî Êzdiyên Neqîba bûne. Bişarê Zoro Axa û Nemirê Mîzayê Axayê eşîra Berekiyan timî bi Mîzikê Zaza re şêwirîne. Mîzikê Zaza hingê mezinê tevaya Êzdiyên ku li deşta Silopiya û heta here ber herêma Diyarbekirê de dima bû. Di zargotin û gelek stranên dengbêjan de xuya dibe ku mezinên mala Zoro Axayê Xaltî timî ji bona parastina ax û ola civaka Êzdiyan li dijî gelek serok eşîr, mîrekên Xerzan û deşta Bişiriyê şer kirine, ber xwe dane. Ewan nedihiştin ku Beg Axa fanatîkê terîqeta misilmanetiyê, walî û qeymeqamên tirkan neheqî û zordariyê li Êzdiyên Xaltiya bikin. Wextê mîr û begê kurdên misilmanî paşverû êrîşî ser Xaltan dikirin, wan nikarîbûn bêyî alîkariya dewleta Osmanî bi bi mêrxasên êzdiyan re şer bikin. Wê ewan hingê hinek şêx û melên kurdên fanatîk li hev kom dibû dikirin û bi hev re di ji wan re fetwa derdixistin û dû re ew fetwa jî dibirine cem xwendekarê dewleta Osmanî, xwendekaran jî mecal dida wan û digotin herin wan xînin. Niqîba di vê demê de bi mîrekiya Xerzan ve girêdayî bû. Rahmetî Îskanê Zoro di şerê li hemberî serkêşên Osmaniye de şehîd bûye. Hemû ray û şêwrên Êzdiyên Niqîba bi mala Zoro axayên serekên Êzdiyên Neqîba bûne. Çiqas qewal, koçek û mezinên Êzdiyan hingê ji bo mala mîran, mîrên Êzdîxanê û Lalişa Nûrê dihatin. Herêma Xaltaniyê ew qonaxa wanê ka tevan li malbata li malbata Zoro Axayê lawê rehmetiyê Mîrza Begê mezinê Xaltaniyê bûye. Qasî xizmetkarî û îbadetê di dilê Zoro Axa de hebûye, di dilê tu kesî de tunebûye. Zoro Axa timî bi marîfet gotiye civata xwe, Kî ji we bibe kî ji we bibe ew dikare bibe axa. Camêrekî gote min dema ez der dora 1940 de 14 15 salî bûm, rojekî rûspekî eşîra Reşkotî yê misilman ku hingê temenê wî 105 salî bû ji min re got, Law gava em Reşkotî hêja koçer bûn, me dihat Çêrê di aqarê li der û dora gundê Zivingê de ji mala kirîvê Zorob îcare yanî bi kirê dikirin, digirt. Min der dora sala 1845 heta 48 bi çavê xwe dîtiye ku hingê di wî wextî de sed misasên cot ji Zivingê derdiketin. Gava meriv êvarê diçû şewbêka oda Zoro Axa Êzdiyên Xaltiyê Neqîbî, timî dora sed zilamî tê de rûniştî bû. Lewma jî dayika Wesîla xanima rehmetiyê Hemê Kinhê jî gote min, Zilamê mala Zoro mêr bûn law. Ewan şîva xwe ji gora distandin, wek şêra bûn karê xwe dikirin, didane hev û dixwarin law. Belê, Zoro Axayê Xaltiyê Neqîba di dema ku koçek birîm, dema berî 170 heta 300 salî de li Lalişê de extiyarê mêrgehê bûye. Hatiye li perestgeha Lalişê ziyaret bûye. Wê çaxê rahmetiyê Zoro Axa gelek zêr xêra ku ji nav êzdiyên xaltî tomar kiribûne bi xwe re anîne dane Koçekbirîm. Koçekbirîm jî rabûye piştî vegera Zoro Axa ê xaltiyên Neqîba ji bo tevaya kesên ku têne Lalişa bin Lalişê bînvedana xwe bidin ev koçka em îro ûn li îro li berê ne li ser navê Xwedê jê razî Zoro Axayê mezinê Xaltaniyê ava kiriye. Birayê rêzdar Celalê Hemê yê Nevîçirkê rehmetiyê Zoro Axa Êzdîn Xaltiye û şikir gelek pismamê wî jî niha pê re ne. Ew jî amade ne li ba we. Ewî ji min re gote min, birayê Celal gote min, Qesra Koçko Qesra Koçka Zoro Axayê Xaltiyê Neqîbe ya kevn heya sala 1975 an jî wek reseniya xwe ya berê mabû. Lê mala Şêx Dewrêş, Şêx Kalo, Suleymanê Ahmo, Xemoyê Silo, Hesen Zêdo, Seferê Xaltî, Cendo Reşo, Xidirê Cewher û her wekî din gelek xaltaniyên me yên Welatşêx û Şengalê bi hev re tifaq çê kirine û wan bi perên ji nava xelqê dane hev û dinê koçka axayê xwe Zoroyê mezinê xaltaniyê nû kirine. Bila Xwedê xêr û xîreta wan camêrên ku ji bo parastin û nasandina xaltaniyê xurt kirine jî qebûl bike. Vêca hêjaya min di berhemên xwe de gelek bîranînên serpêhatî û zargotina li ser rewşa koçberî û şerên mêrxas, axa, beg, mîr, êl, eşîrên Xaltaniyê yên ku di herêma Serhedê, Sêrtê, Misircê, Batmanê, Qubînê yanê Niqîba, Bota, Diyarbekirê, Riha, em bêjin Urfa, Hekarî, Şirnex, Mêrdînê, Mereş, Malatê û her wekî din. Weke mala Zoro Axa Êzdiyên Neqîbî li dijî mîr, şêx û begên kurdên misilmanî paşverû yên hevalbendên dagirkeran û li leşkerê Romê berxwedane nivîsandine. Hêvî dikim hûn bikaribin wan berxwedanan ji wê pirtûka ku me bi nav kirî bixwînin. Ez li vê ciyê pîroz ciyê ku niha hûn lê amade ne di serî de rêzdar Zoro Axa Êzdiyên Xaltî hemû Êzdî û Kurdên ku di ber parastina ol û axa Xaltaniyê ku vêga Kurdistanê de şehîd bûne bi rêzdarî bi bîr tînim. Hêvî ji Xwedê û Xwedanê vê Xwedanê Lalişa pîroz dikim ku ew wan hemû cangoriyên Êzdîxanê û Kurdistanê bi dilovaniya xwe şad kiribin, ew piştevanên Kurdistana azad, demokratîk û serxwe bin. Gelek spas û hemet ji bo ku we li min guhdarî kirin bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Belê pismamê hêja, temaşevan û guhdarên hêja eva jî nirxandina min bû, berevkirinê min bû. Min ji ber zargotina camêra û nivîskara û wekî me gotî lêkolînera zêdetir jî ya dengbêja û ya stranbêja û ya rûspiyê me me berhev kiribû. Gotin êwan in, min jî tenê xwendin. Ez dîsa spasiya te ve dikim. Li vê derkê dixwazim carekê nê bême ba birê pismamê xwe hêja dibêjim ge li gorî min di dîmenan de cî dît hinek pêwendiyên we ji bo nûjenkirina koçka pêşiyê me xaltiyan bi gelek camêr wekî te jî bi nav kirin bi rêzdar Mîrê Êzdiya Cîhanê rêzdar Mîr Hazim Tahsîn Beg re û hinek endamên Meclisa Ruhanî Êzdiya ya Êzdiya ya Bilind û birêvebirên Hikûmeta Herêma Kurdistanê çêbûne. Bizman tu dikarî ji me re bibêjî ka ew we bi malbatî malbatî û tevî van camêran çi bêriya ji bo ji bo rakirin an jî nûjenkirina koçko koçka bapîrê xwe girtin li wê derkê biryarê we çi bûn we çi encam jê derxist kerem kevrim. Zor zor spas pismamê min ê hêja te tiştê heqîqet û rastî anî ziman. Gelek gelek kêfa me tê bi van rastiyê te û bi vê qelema te yê zêrîn. Niha em gava ez û heyeta kurapê xwe wan em çûn parêzgeha Lalişa Nûranî. Gelek merovê me û dost û heval hatin top bûn. Biryara me tavekî cenabê Mîrê çar parçeyê Kurdistanê Mîr Hazim Tahsîn Beg me got me xêrek aniye. Em vê koçkê nûjeniya wê dikin ji ber laliş giş nûjen bûye, laliş giş çêkirine. Bi wî rengê lalişê, bi wî şiklê lalişê we bi çi pîlanê çêkiriye ev jî biryar û qerarê ûnê bidin. Em têkil nabin. Yanî em tiştê ku ji lalişê re raliş çêdibe ille gil rengek be û yanî temsîla wê ne her şikl be. Ji ber wê em têkil nebûn. Wê dest pê bikin û cenabê Mîr Hazim pê ve me ve rabû. Qedrekî pir giran da xwe û wê lalişê û tevaya heyeta me û got her tiştî dilê we rehet bin Ew bapîrê wey hatî û eva heft, şeş heft bavê şêx û heyetê Rihayîn darim tên kese hinika diva yanî em wê jî nabêjin. Yalniz cenabê mîr kesin got ev tişta ne çêdibit. Di wextê Elî Begê de hinek eserê we êzdiyê dervî welat ê xalta hene. Di wextê rehmetiyê Tahsîn Beg de hinek eserê we hene. Û biratiya me jî ev 30 sal em hev nas dikin. Heya em ji mala mîra û mîratî li vê herêmê hebe, ev koçka Zoro ne mimkûn e ji vira were ciyê wê were guhertin an jî tiştekî din pê bikin. Ev nasname ke xaltaniyê ye bi rastî, keda gelek gelek camêra Xwedê xêra gişa qebûl bike tê de ye. Ji ber wê ewî jî got heya ez hebim û malbata me hebe ev eserê li Lalişê be, bûye perçakî Lalişê, Heqê tu kesî tune ye jê biaxivin. Û em jî gelek jê memnûn bûn û bi rastî gava em daxilî Kurdistanê bûn û em çûn Lalişê, qedrekî pir giran Partî Demokratî Kurdistan em pêşwazî kirin, em li Hewlêrê wek şiklê dîplomatiyê Partî Yekîtî Îştimanî Kurdistan em pêşwazî kirin, em ji vir heya wira spasiya xwe ji Şêx Zêdo û gelek hevalê dinî ê li wira em pêşwazî kirin. Em ji wan re dişînin bi qenala te û ew ê. Belê kerem ke. Spas seheta te xweş em jî silav û rêzê xwe pêşkêşî tevaya wan camerên ku piştgirî dane we û we re wisa bi hurmet rabûne em jî spasiya wan dikin û ewan erka xwe aniye cî mala wan ava. Birayê ja me dît yanî di gotina de dîsa hate gotin ku Mîrê Mîrê Êzdiyên Cîhanê Rêzdan Mîr Hazim Tasim Beg Hinek endamên Meclisa Ruhaniyan Êzdiya ya Bilind di wê seredana we de ji bo êzdiyatiya li Almanya û diasporayê baştir bêye parastin û pêş bikeve anîne ser ziman. Tu dikarî ji me re bibêjî ka te û wanê ka an jî ewan çi pêşniyarî kirin ji bo êzdiyê li derveyî welat, nava welat de û te wextê te ji xwe basa seredana xwe ya Parlamentoya Kurdistanê jî kir. Ew hestê wê hingê çawa bûn û çend gotine ser wan hestiyarê Mîr Hazim Tahsîn Beg û li ser parastin û pêşxistina êzdiyatiyê çi ji we re gotin, karibî çend gotinê wî nakê ji me re jî pêşkêş bikê kerema xwe. Belê zirûrî ye em ê bêjin bi rastî barê Mîr Hazim barekî giran e yanî ne wisa hêsan e êzdiyê çar welata û bi xwe jî Kurdistan îro Bi rastî pêşketineke mezin Kurdistanê heye. Min got mîrê min di wextê bab û bapîrê te û bab û bapîrê me de em bi navê Êzdatiyê dibên Tawus ew nasnamake Kurda ye. Bi rastî na Êzdiya tenê ye. Ew timsal û ew sancaqek esle sancaqek e. Min got bi rastî me bîra wê sancaqê kiriye. Nifşekî me yî nuh tê li vî Ewropayê. Însanê me yî nuh çêbûne. Gêncê me, qîzê me û xortê me gelek gelek nizanin tew tawus çi ye, yanî sancaq çi ye. Bi Xwedê gelek kêfa wî hat. Got ez ê hewldanekê bikim ku ev sancaqa, ev tawusa diçû welatê Xalta ji zivinga Zoro dest pê dikir, sal vedigeriya salê dîsa dihat wê derê qonax dibû. Nûjen dibû. Got îşellah tiştê ji destê min were ez ê destûrê bidim qewala û ku ew tawis here welatê Sûriyê jî û here welatê Tirkiyê û ji wan jî derkeve dervî welat jî. Yanî were Ewropa nav me jî. Gelek kêfa wî hat bi vê teklîfa min û got ev e tiştekî heqê Êzdiya ye û îşellah ez ê bikim. Û gelek gelek jî silav ji we re dişandin, silavê germ. Got ev daxwaza te got, îşela ez ê pê bînim û dilê Êzdiya disa xweş bikim. Belê. Ben hêvî dikim daxwaza wî nake wekî gotî gotinê wî nake bêne ser kiryarê yanê bêne bêne ber çava û dest pê bike û wekî te jî kerem kirî spas dikim ku te ew pêşniyazî ji re kiriye yanê ev mafê me ye û ev Êzdiyatiyê bo me teva ye, divê ew ji her kes ji ber her kes ji alê xwe ve biparêze, bi taybetî jî rêzdar Mîrê Hêja û Civata Rihanî, Rihaniya Bilind û tevaya rêxistin, mal û komelê Êzdiya jî berpirsyar in ji vî tiştî re, ne ku birayê Celal tenê an jî heyeta mala malbata Zoraxa Êzdî Xaltî tenê vê daxwazê bikin, em hêvî dikin ji mal û komelê me yekîtiyeke xwe çêkin, hûn jî ciyekî çawa ku vêga Parlamenta Almanya bîryar dide ku bîranînekê ji we re ji bo mal û komelê Êzdiya ji bo ferman bîranîna fermana çêke. Em jî hêvî dikin mal û komelê Êzdiya, berpirsyarê mal û komelê Êzdiya, rêxistinê Êzdiya ev oldarê me diya derveyê têke hewl bidin ciyekî çêkin ku ev tawisa wextê ku hat weke weke welat bi xêr û bêr bê û bi xêr û bêr pê bê pêşwazîkirin û ji bo piçûkê me û tevaya dostê me jî bibe nîşaneke pîroz wekî ya bav û bapîra me şandiye û kiriye. Baş e spas xweş spas dikim birê hêja em careke din silav û rêzê xwe pêşitî wan dikin temaşevana dikin û guhdarê me hêja em hêvî dikin ka em li wê klîpa me ya hefta binêrin kekê Hozan tu karibî ji kema xwe yê berde bê lejna çawa hatiye pêşwazîkirin. Xwedanî vî qatiyê şîxanî bi navê binemaya Mala Zoro û bi navê Komaya Xalta û tifaqekê Siûdekê têxe nava vî miletî me bistrîne a me havêtine bi tûma miletê xwe û binemal û dost û hevalê xwe. Birayê Kemal em niha di zimzimê re ne. Ez bo te jî û malbatê dua dikim vê zimzimê û me ava te jî hilda. Em îro gihaştin zimzim. Ew programa me îro dest pê dike ew em pê hatî. Û gelek silavên min ji te û ji malbatê re jî hene. Me li vira di vî zimzimê de dua ji te re jî kirin. Û ew tiştê me ahaftî niha programê pişê em ê ji te re ser hev bişînin. Em destûrê Şîxadî dixwazin ku Şîxadî me ji vê Siûdê û ji vê Efxanê û Siûda Zoroyê Mîrza Axa me jê bêrî neke û bêpahr neke. Silav û rêz ji bo te û ji bo civakê. Ji bo van silavê germ birê hêja pismamê hêja silavê te jî li ser sera û ser çava hatin me jî guhdarî kir û me jî xwest yanî ev bîranînê wey hay bi rêk û pêk wekî seredana malbateke xanedaneke mezin ji bo me û tevayê Êzdîxanê û tevayê Kurd û Kurdistanê bîranînek bimîne û em hêvî dikin ku me di vê bernama xwe de wextekî xweş temaşevan û guhdarê me re derbas kir û me hinek bîranînê xwe jî parve kirin bi dilê wan be. Bica em niha ji rejiya xwe hêvî dikin ka peyam û silavê temaşevan û guhdarê me hebin bila bên em ji wan jî bixwînin ji kerema te ve. Kekê me Ferhon dibêje Ferhon Kurt dibê silav û rêz se çava birê Ferhon spas dikim ji bo silavê te. Kekê me Abdullah Polat dibêje dem baş silav û serketin se çava bira bi xêr û silamet. Her wisa er û er silava dişînin silav û rêz dibêje ser çava kekê me Êdelal hêja. Kekê me Farûk Amedî Dem baş, ser çava bi xêr silamet, dema we jî baş be. Rêzdar Mîrza Akar kekê me hêja dibêje êvara we xweş û serketî bin. Em ji serkeftin ji bo me teva dixwazin û em spasiya we dikin ku ev kesê ku peyamê xwe şandin yê ku ji bo hanêka jî bişînin wekî me daxwaz kirî û daxwaza me hate cî mala we ava Em ji êdî êdî têne daxwe bernama me tê ber dawiya xwe bêjin ka em dixwazin biqedînin bi biraya hêja pismamê hêja ke Celal Kerem ke gotineke xwe gotineke te ya dawî hebe û tu silav û kilamekê te me ji bîra kiribe an jî bîranîneke me ji bîra kiribe bi temam bikî û dû re xatirê xwe ji temaşevanê me bixwazî, temaşevanê gudara bixwazî, em ê êdî be bernama xwe biqedînin. Kerem ke bira. Destê te xweş, pismamê min ê hêja. Ez bi ez gelek gelek silavê germ ji vir heya parçê Kurdistanê însanê em gudarî kirin, însanê dû re me gudarî bike. Ez bi tuma dost û heval û biraxwayê ku îro ev program gudarî kirin û bi dil û can silavê germ ji wan re dişînim, serkeftinê ji wan re dixwazim di her parçan re û ez ji bona vê gudarîkirina wan û vê sebra wan e ku li ber sekinîn jî gelek gelek memnûn im û ez dibêm înşela serkeftin a me her çar parça ye û silavê germ ji her çar parçeyê Kurdistanê re dişînim. Hekî me hinek bîra jî kiribin bira me bigurînin. Program ne hêsan in, program hinkî heyecan in bi rastî. Xwedê me gişa biparêze a me her cayê tune. Xwedê tifaq û tevayê têxe nava vî miletê me. Ev e ol û mezheb in, ev tiştekî din in. Bi rastî em ji wan merhema derbas bûne. Kurd gava xerabî bi însanê Kurd dibe nabê tu çi mezhebî tu çi dînî, dibê tu Kurd î. Silavê germ ji vir heya Kurdistanê heçiyê me wan dît, heçiyê ked û emegê wan çêbûn, spasiya xwe ji bo wan û bi taybet jî ji bo Mîr Hazim Tahsîn Beg. û bo heyeta wî ruhanî û tevaya dost û hevala silav dikim û dibêm serkeftin ji bo her çarparça û tifaq û tevayî. Û destê te jî xweş mamoste ev çend sal in tu kedeke mezin didî rastî ji bo êzdatiyê û hele hele ji bo vê malbatê jî te kedeke pir mezin daye bi rastî te delal anîn ziman ê li ev qelema zêrîn îşala wê hebin û wê zêde bibin û ev eser û û ev daxwaziyê te yî ku bi sala em bê qelem bûn bi rastî yanî niviskarek rabe kîtaba li ser vê olê hele hele ji bakur ê yekemîn î û îşala wê zêde bibin û ev keda te yê wê bela bibe û bibe örnek û bibe mîsalekî delal nava vê civaka me de. Serkeftin ji bo te jî. Sehet xweş bira, spas dikin. Em erka erka xwe de ne, hêvî dikin em hêjayî pêşiyê xwe bin, em karibin pêşiyê xwe li gorî wanêka, li gorî ked û emeka wanêka û tevaya ku vêga heval û dostên me jî ev derfeta dane me spas dikim û em wan re ne, em jî dilxweş in ku em karibin xizmetê ji miletê xwe, ola xwe û netewa xwe re bikin. Gelek spas bira. Û me. Ez îro li vira bi tenê bûm, zariyê me yanî malbata mala Zoro me bi navê wan got ev silav û kilav nişandin ne bes siyaseta xwe tenê. Li ber îro programa me îro wa bû yanî ancax ferset ev bû. Yanî bi navê famîlê ez silavê germ ji tum şemahê temaşevanê me hêja re û bi rûmet re dişînim bi navê malbatê. Belê. Ser çavê me, ser serê me, silavê me jî ji tevaya malbatê hûr û giran re hene û saeta wan jî xweş. Em silaveke kekê me Nûrela Sarmah da dawî hatiye dibêje dibê li hêwilên li hewlên silav û rêz li hêwlerê a li hewlêrê silav û rêz Hewlêrê, ser Hewlêrê. ser silav û rêzê me ji bo tevaya Kurd û Kurdistanê. Baş e, temaşevan û hêdarê me hêja, em hêvî ji Xwedê û Tawisî Melek dikin ku me bi vê bernama xwe hinek babçakê xwe, hinek ola xwe, hinek rûspiyê xwe, hinek ked û emeka wanêka me anîbe ser ziman û nêrînê me pêşkêş kirine ji bo pêşxistin, parastina êzdiyetî û hemû pêkhatiyê Kurdistanê re bibine alîkar. Ez jî dibêjim bimîn nav xêr û xweşiyê de silav û rêz. Silav û rêz bo temaşevanan.